ji ber bêdengiya civaka navnetewî li hember kuştin û talana gul Sûriyê dibe. Rejîma Sûrî bi awayekî serbest welatiyan dikuje û civaka navnetewî careke din xwe ji van boyeran kor dike. Duh firokên rejîmê di komkujî li bajarên Idlibê û Helebê pêk anîn, pêştî got taxên bajêr û dibistanek bi hejmarek bermîlên teqîner armanc kirin. Komkujiya yekem li bajarê Helebê û gundewarê wê bû. Pêştî got firokên rejîmê taxên bajarê Helebê bi hejmarek bermîlên teqîner tovbaran kirin û di encamê de kêmanî çil sivîlê jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Di nav wan de jin û zarok hebûn. Ji nav wan 16 qurbanî li bajarokê Tir Refet bûn. Li aliyekî din 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de jin û zarok hebûn. Pêştî got firokên rejîmê dibistanek got koçber têde bi cih bibûn, tovbaran kirin. Her wiha firokên rejîmê gundê Herbel jî tovbarandin û hate zanîn golwir jî 5 welatî bûn qurbanî. Firokên rejîmê di komkujiyan de berdewam e û bazareke gelerî li daxa Cibilqibê bi êrişeke asîmanî armanc kir û hate zanîn got 14 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin û li gorî çalakvanan got hejmara qurbaniyan zêde dibe, ew jî ji ber xirabûna rewşa birîndaran û lîkolîn di binwêranê de li cenazeyan berdewam e. Berî bin axkirina qurbaniyên Helebê û gundewarê wê, firokên rejîmê berê xwe dane bajarê Idlibê û gundê Kefersicna bi di bermîlên teqîner tovbaran kirin û li wir jî 8 sivîlan ji malbatekê jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de 6 zarok bûn û hejmareke mezin ji sivîlan birîndar ketin. Di heman demê de firokên rejîmê bajarok û gundên Cebelê Zawiyê jî tovbarandin û hate zanîn got hejmarek sivîl li wir jî birîndar ketin.